Piştî yek salê ji ragihandina Kongreyê Yekîtî di navbîna çar partiyên siyasî de ku di encama wêna Parta Demokratê Kurdistanî Sûriye hat ragihandin di pêncê Nîsana 2014an. Hêviyên endamên wên partiyê geşbîn bûn wekû hemî kesên serbixwe yan piştgêrî rêbaza Barzanî di Kurdistana Sûrî de. Ji roja yekem ve ji ragihandina wê partiyê dibû armanc ji aliyê PYDê ve carkê tomebar dibû bi xiyanetê û ji alîkî dî ve serkirdatiyên wê partiyê û kadroyên wê yê çalak dihatin dûrkirin û nefîkirin ji Kurdistana Sûrî. Lê pirs jî ew e, gelo piştî salekê ji ragihandina Parta Demokratî Kurdistanî Sûriya, xelkê Kurdistana Sûrî bi çi rengî dinirxînin kar û xebata wêna li ser erdê? Sê partiyê PDK-Sê beriya niha bûne yek. Ê ma emela me gelekî xurt e. Mesela bûne çar partî jî beriya niha de PDK-Sê de. Emela me xurt e çi însanê fikra wî nêzîkî hevdû bê derbasî tevlî hevdû bibê. Em em hêvî dikin ji xêrî partiyên bi va partiya jî partî çi fikra wî nêzîkî hevdû bê derbasî cem hevdû bibê û bibin yek yekîtiya xwe çê bikin. Ev wê bibe bingehek ji hereka kurdî re. Yanî em hemû jî em ê feydekê ji vê mesela henê em ê bigîn. Û ev gavê wilo gav ne gelek giring in bi qenaetê me. Her sê çar hizb bin nek ev ehzabên me kêm bin. Diddê teşerzumê, ekse teşerzumê û teferruqê. Û em hêvî dikin ku ala tûl ev ehzabên me dî jî vê gave hebidin. Partiyê me dî jî her sê çar partî bin yek. Çiqa partiyê me kêm bin ew baş e gelekî. Bêhtir karin xidmeta milet bikin, bêhtir karin hêviya milet çêkin, bêhtir karin destê xwe bidine hev. Xitweke gelekî baş e û em gelekî pîroz dikin. Em wekû milet em pîrozbahiyê didin salvegera yekê ye ku pêkanîn û avakirina Partî Demokratî Kurdistan Sûriya. Belê em dixwazin piştî yekîtiyê gavna gelekî meztir werine pêkanîn ji ber ku miletê me di qonaxeke gelekî teng de dimeşê bi rastî jî dema partîk xwe bibînê mezin divê karekî mezin rabê. Dema ku însanek xwe bibînê rêber, divê ew rêber bi qasî tişta ku ji wî miletî re tê xwestin. Careke dîtirê em pîrozbahiyê didin û em dixwazin gavê meztir werine pêkanîn. Mezinbûn ne di hizba mezin de ye, mezinbûn di gavê mezin de ye û pêkanîna hemû hêviyên miletê me de ye. Asteng pir bûn di rêya projeya Parta Demokratî Kurdistanî Sûriya, hin di warê rêxistinî de û hin ji aliyê PYD'ê ve ku xwedî desthilat û yaseyên li gor gewdeya bircewendiyên xwe peya dikirin li ser tevgera siyasî li Kurdistana Sûrî. Barzan Hisên Girkê Legê, Ark.